Şaxa komele hukuknasın jibo azadi öhede am Merdin'i ve beştari endam şanda İmrali Ahmet Türk hevseroka İhadi Eren Keskin u seroke baro Ahmet Abdülkadir Güleç panela açtı u mafeviye le darxısın. Ben de üyesiyim ÖHD'nin. Teşekkür ediyorum böyle bir toplantıyı düzenledikleri için. De panele da konaxa ku prosaya açtiyete daye hat nırxandın ujbo pırsa kurt. De zutrin dem de bigije çare seriye ujbo avetina pengaven despeke bank le deslate hat kirin. Eleştiriler var. Hatta güvensizlik var. Raxnehene arast bêbaweriyek heye ji hêla gelê Kurd ve ew dibêjin samîmiyet tune ye. Arast metserî de samîmiyet dît. Ev daxwaza Kurdan a aştiye ya ciddî xwe hilweşandin û biryara çekberdanê APK'ê destê Kurdan zexm kiriye. Heke Tirkiye divê proseya aştiyê de bersivek nede bendeweriyan dê Tirkiye winda bike. Türkiye katılmasa ve gerçekten beklentilere yanıt verecek bir pozisyonda olmasa kaybeden Türkiye olacaktır. Axvera paneli Eren Keskin jî li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan ji bo tev de girtiyên siyasî yên ku ji 25 salan zêdetirin di girtîgehê de ne daxwaza bi cîhanîna mafeheviyê kir. Bu Türkiye için bir lütuf değil, bir görev. Daxwazên me eşkere ne. Daxwaza me mafê demokrasiyê ye, mafê mirovahiyê ye, mafê girtiyên nexweşin, mafê berdana mirovên ku bi salan girtîne. Bu talep tabii ki başta Öcalan için ama ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış herkes bu hakkın sahibi. Beşdarên panelê jî sebaret bi li darxistina panelê û haydarkirina ji proseyê ama jê bi girîngiya bernameyên bi vî rengî anîn û ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd daxwaza guherînên pêwîst kirin. Daxwazê me eşkere ne zaten mafê demokrasiyê, mafê insanetiyê, mafê girtiyê got nexweşin, mafê got insanê got bi salan li wirin dixwazin bên berdan yani. Türkiye'de problema herî mezin ev ki kanun li gorî tek milletekî hatî ava kirin. Tek kabul kirin de Türkiye sadece Türk tune Kurmanşenin, Asuriye henin, Arap henin kanun li gorî van milletana tu bêje xwe bigîn wan jî gerek wer ava kirin. Di vê sürecî di vê pêvajoyê de hêviya me wek hukuknasekî ev Panela açtı û mafeheviyê bi beşa pirs û bersivan bidawî bû. Abdülselam Akîncî Rûda Mêrdîn